Jineka dugiyan ya 27 salî û bîbîkê di nava zikê wê de giyanê xwe ji dest dan. Hevjînê wê got ji ber kemterxemî û xemsariya pizîşkan bûye. Li bajarê Merîwanê Rojhilatê Kurdistanê Sara Taw ya 27 salî 5 meh bûn ku bi hemil bû lê zaroka ku zikê wê da bûye nivîşkan bûye anku pizîşkan gotiye keça te yan jî zaroka zikê te da timam nîne nîv miriye divêtin ji ber xwe bibet yan jî li bar bibet. Derman bû hatine nivîsîn lê hevjînê wê gote Rûdaw dema ku çûyne dev pizîşka taybet ya jinan da ku zaroka wê ji ber biben. Anku emeliyatê bû bikin dermanên xelet yên şaş yên hela bû hatîne bi kar înan ji ber wê jî ew ê giyanê xwe ji dest daye.